47. 47,000. دل. 47,000. Serpêşî ez bi xêr hatin awa dikim hûn ser sera ser çava hatin. Navê min Elî Hamid e ez xelkê Xanesorê me. Vê gavê em li vê sûka pez de li sûka pez li bîdaya Xanesorê de em her însanek heke karekî xwe tî de bike. Hem şixul vedibê ji miletê me re û hem her yek karibê karekî ji xwe re bike. Hind însan ji me têne vê sûkê danê îvarî piştî saet yek heta saet pêncî îvarê ye. Bî û bazara peza, bî û bazara mirîşka ye. Însanekî heke karibê şixulekî betal bê, bê ratibê bê ew bê karê şixulekî karekî ji xwe re li vir de bike heke karibê 10 hezarî, 15 hezar, 20 hezarekî xwe û zarokê xwe bigirê. Ev şixul weke gotî şixulekî helal e û şixulekî pîroz e û li daxilî micem'ê me de ye. Îro her însanek ji me ev xelkê ê me heke hûn dibînin hendek însan dikirin, hendek însan difiroşin. Bî û bazara her însanekî û rizqê xwe heta îvarî ka binê Xwedê çi kire rizq ji xwe û zarokê xwe re be mal. Û a debîha debîh ez ê bîjim metel ji 60 70 hezar dînarî heta 250 hezarî debîha a kiryanê metel heye ev esarê diwan in. Peza qor şikleka, peza qelew bê şikleka, peza avis bê şikleka û ya zayî bê şikleka her serê diwan weke gotî id beyanin. Ne bi tenê ev pez li vê sûkê de tête firotin. Belê gelek însan karekî xwe li vê sûkê de dikin. İnsan heke bi xwe karibê leblebiya bifiroşê karibê mirîşka kevoka çi karî avê qehwê çi karî ji xwe re bike hinek îstîfade xwe ji vê sûkê dike. Û ka ez wahid min nas ez bi xwe ez sibehê heta îvarî li vê sûkê me heke me 10,000 dînarî xwe 15,000 dînarî xwe girt em digehîne mal ji xwe re û ji zarokê xwe re. Ya duê ez bînim metel ev karekî pîroz e xwezî vê gavê de her micemekî êzidiya xwe ev sûkeke xwe tî de heba bilexesa danê îvarî danê îvarî karîbana şixulekî xwe bikin. Û em dibîjin ji vê mehê de yanî nêzîngî înî vê meha 11 bûye heta 15 meha a 12 jî heta rojgê met êzî yanî roj bi roj bîa pês heye bes hêviya me ji ticara hemû heçî însanê ka ticaretekê bike li demê rojiyê dê zî ji ber belengaza ji ber feqîr û jara çavê wan li xêrê bê ke karibê 5,000 kêmtirî sûkê bide wan însanê feqîr na weke gotî bêmirwetiyê jî bikin heke li yekî feqîr bigirin 20,000 dînarê heqê debîhekê jî bibin. Ew delalê sûkê heye êka erd îcar kirî erd girtî ew delalê sûkê ya dibîjnê tê Celal Mato xelkê Xanesorê ya. Wekû dotir piştî delal ew her heç însanê heke karibê çar debîha bikirî û bifiroşê ew bi xwe ew jî bî mana delal e. Bes ew ji xwe re dişixulê. Delal ji sûkê am re dişixulê. Ji ticara re ji bayexşariya hemiya re. Bes wekû dotirê her yek ji xwe re dişixulê yê dîtirî. Edî yekî pişt nîvro ev sûk vedibê heta saet 5 î îvarê. Saet 5 î îvarê ev sûk vedibê ev vekiriye 4 saeta ev sûke vekiriye heçî însanê debîhek jî re lazim bê dibîjê binemala wî dibîjê here sûkê sûk heye sûk ne eziliyetê debîheka xwe ji sûkê dibe. Ew ne hemû cara tê te firotin ez ê bijim heka dinya serma bê îhtîmal kêm bê te firotin alemek neyê ye dûr bê neyê. Dinya xweş bê cewî xweş bê adiya ew têta firotin. Roj hemû ne weke yekin. Yanî hindek roj îhtîmal 50 100 debîh li vir bête firotin. Rojna çêd bê 20 debîh 30 debîh bê. Nana ji hemî min cemî xane Şingalê tên. Serdeştê tên, ji Kersê tên, ji Dohla tên, ji Ji borik tên, ji xanesorê sinûnê ji hemî erda tên. Hacî însanê pezê wî hebe binê ê mesmûh e sûg na ne milkê kesek ya. Sûg ya a şingalê hemî ye. Hacî sûka bivê hacî bi debî hegel bal bike vê wê yîne sûke li sûkê de firoşî. Ew kehirin û berxin û kavirin û mîhin û bizdin û gîskên em dibîjnê tê kehrê nêr û kehrê ê mê beran in enwaê wan in hogeç in ev enwaê pes hemû li sûkê de tête firotin. Alê wan ji heftî hezara debîh heta 250 hezara heye wekû do beran Ji 250 heta 400 jî heye. Ew demêke tînin hesabê vî tiştî dikin. Berî bînib saetekê êmê wan dinê, ava wan dinê tê û nû tîne vê derê. Ev nuha ev kehrên ev ê tu dibînî. Ew ê diha berxin. Ev ê eva eva viyalî ev bîje berendîr e. Yê dî beran e. Ev her du diha metel biznin. Û ev ê dî tu dibînî Metel mişekila mîh û biznû ew hemî têk. Ez berê Salih im vê sûka pê dişixulim. Ê ev du duanze pezam kirî. Ev yeka pênc linga nêv de bû. Lingê pîşî yekî diba êdî yanî sê lingê pîşê ne. Û gelek cara cemaetê dibêje me bin kujin ji kuştinê re min nedaye. Min navê ji kuştinê re çe min dî yek karbê xweyî ke bimînê carê. Xwezeke wisa min navê çe bête kuştin weke. Weke subhanallah ew tiştekî xerîb e min navê winda bê mesela çep tune. Min dê yekî xweyî kiriba. Min firot bayê tê. Xwedê ez nikarim xweyî kim ez kirm û difiroşim. Weka dijê min nîne imkaniya min nîne ez xweyî kim bihêlim ba xwe pês. Westekî karîba min dî ji xwe re birba carê ka taliya vê çi ya? Subhanallah vê wisa kêm in. Ji 3000 pezî 4000 pezî yek wisa nîne. Xwedê îsal pa hûn jî zanin mehla dexlî kêm e, êmê pêzî kêm e. Aga van hewê min ez ma dema milet kirba gelekî qenc bû. Gelek tî dînî weka hemû tîne xwe difiroşin. Gelek jî tîn bifiroşin. Teqrîben ser erzaniyê ve bûye yanî pes ne weka berê. Navê min Fadil ez ji Dukurê me. Bereva bî û bazarê wan hatine bikirin û bifiroşin û yanî ticareta xweş e. Bîa bedere bes ji ber dolar biha bû qet dolar erzan kirana gelekê qenc û tişt nayê kirî. Gelek tişt mezin biha ye yên telîsê ariçe Teqrîben 37 hezarî ne îro yanî berê 22 hezarî. Yanî gelek firq e. Bî û bazara pê ziwane qenc e û a ticareta eloka û qaza wan yanî baş e. Yanî tiştê dîtir weke kevokan yanî erzan in nuha yanî tiştekî neyhêjayîn û tiştêke metelen çim xelkê dikirê difiroşe bes belengaziye metelen gelek jî metelen ji belengazî nikarin mîheke xwe bikirin. Van bizna çar bizin her yek 48 000. Her yek 48 000. Zêdel bakê rehmel bab. Her yek 48 000. Her yek 48 000. Zêdel bakê heye rehmel bab. Çar bizin her yekê gaştê 48 000. 48 000. Her yek 48 000. Xwe zêde ke. Xwe zêde ke te negandî herê. Xwe zêde ke dam min te vêcî. 48 000.